Kovara Hawarê Pazdehê Gulan 1942 Pazdehê Tebağ 1943 Kovara ku Pazdehê Gulan 1942 heta Pazdehê Tebağ 1943 dibin berpirsyariya Celalettin Alî Bedirxan de li bajarê Şamê wek pêncû heft hejmara derketiye. Heta hejmara 23 bi alfabeyên Latînî û Erebî derdiket, ji hejmara 24 pêve tenê bi Latînî weşana xwe doman. Hawar entelektûelên dema xwe yên Kurd li dora xwe civandin. Di serî de Celalettin Alî Bedirxan, Kamuran Alî Bedirxan, Cegerxwîn, Qedrî Can, Osman Sebrî, Dr. Nafîs û her wek wana bi dehan kes li dora Hawarê kom bûn. Dema kovara Hawarê derdiket, Şam dibin fermandariya Fransa de bû. Ji ber vêna di tev hejmarê Hawarê de bêşa Fransî heye. Ji bilî vêna hin nivîsên diyalektîkên Kurdî wek Soranî û Dimilî jî di hin hejmaran de cih girtine. Kovara Hawar di sala 1998 ji hêla Firat Cawerî ku berpirsyarê weşanên nû demê bû, tev hejmar bi awayekî du berga da weşandinê. Giringiya Hawarê ji her alî ve bandorek mezin li ser jiyana kurdewariyê kiriye. Hawar bi taybetî li ser dîrok û erdnîgarî û çand û folklor û edebiyata Kurdî rawistiye ye. Taybetmendiyeke dî ya Hawarê ew e ku alfaba Latînî li gor hizr û remana Kurdî saz kir. Ev tenê ji giringiya Hawarê derdixe berçava. Îro jî piraniya Kurdên ku bi Latînî dinivîsînin alfabeya Celalettin Alî Bedirxan kartênin. Alfabeya têkuzkirî di hejmara Hawarê ya 24 de xwe nîşan da. Di hejmarê 24 de dengkirina tîpên K û Q pêv hatin guhertin. Piştî vêne ev alfabeya îroyî saz bû. Rewşenbîrên Kurd ji bo hîşyarkirin û perwerdekirina gelê Kurd gelek xebatên hêja kirine. Hawar wê demê bûbû deng û qirîna zaneyên Kurd. Ji bo dengê xwe bilindtir bikin xebatê rengîn kirin. Ji bo ku Kurd ji teralî û nezaniyê şiyar bibin û bibin xwedî hêstên netewî gelek şîret hatine nivîsandin. Gilî û gazincên xwe anîne ziman. Rewşenbîrên Hawarê hewl dane ku gelê Kurd hînî şaristaniyê azadiyê kurdeperwertî bikin. Ji bo ku Kurd zane bibin ew perwerde dikirin, wek gramêra kurmancî rewşa dinyayê. Hawar ji bo ku hêstên netewî ava bike ji dîroka Kurdan kesên giring dane navesandin, wek Seleheddînê Eyyûbî el-Kurdî Cizîrî Xanî. Edebiyata Kurdan da naskirin, wek Mim û Zîna Xanî Dîwana Cizîrî. Dîroka Kurdan da naskirin, wek bêşên Tarîxa Kurd û Kurdistan. İslamîyeta rast nîşanî mirovan kir, wek tefsîra Qur'anê, hadîsên pêxember. Dinya bi Kurda da naskirin, wek Yunanistan, Ukrayna. Folklara Kurdan da naskirin, wek gotinên bav û kelan, çîrokên gelerî, stranên gelerî.